Jimareka gundên sinorê parêzgeha Duhokê hatine çolkirin. Hindek ji wan ji egerê bordûmana firokên cengî yên Tirkî pêştir hatine berdan, li vê dumahiyê jî bi egerê nebûna xizmetguzariyan û nemana jîn û jiyarê, xelkê çend gundeka qesta bajêran kiriye û li pariyê jiyana rojane û dilîvinkarî digeriyên. Ew dibêjin hikûmet li dîv daxwaziyên me nahêt û asankariyan bo me naket û xizmetguzariyên pêtivî jî bo me nahêne dabînkirin. Gundê Gerberaskê nimûneka wan gunda ye ku bi egerê nebûna qutabxanê hatiye çolkirin û niha bi tenê 5 mal lê hene. Sebebê wî medrese ye. Medrese lê nebebû. Par Tadayî ew bi wasite heta medreseyê got îl de bibit 15 16 mirov bin heke medreseyê em nayîne gundî. Ev sale maliye payê par hindek çûne Siyatîka hindek çûne wê re hindek çûne wê re kêm bûn. Êca niha nebêrî. Ê pa xwe êkê mesela du sê eyarekê teyn diçine medreseyê pê çêna pirêkene Siyatîka ama yê min bi xwe ew çend sal bû par û pêrar û betira pêrar Her her heyvê min 7000 dan bo diyo. Feqîr in. Pê çê nabit 7000 bidan, 100000 bidanê. Bes bas. Reza jî manê Reza salê carek haca dê pê ve pê ve nayê. Çi jiyar gunda nema. Yanî ku viga heçî bo şeş îptîdayê xilas kir cem nehê vê çire siyare dîka siyare nebûn befr û baran in ji ber hindê malit xwe birine Duhokê. Xwedê egerî dî yê cîran şerê PKK filan û hema yek virg barabtir gundî dûsika axlebet yê berdin. Çi bûn hayte kirin. Ma gez gaz vî bîstanî çêkem tu çi pê veneyê ma bû çi? Piştbestina Hikûmeta Herêma Kurdistanê li ser naftê û giringînedan bi kertê çandinê, egerekê diyar e ku berhemê cotyarê deverê nebîte pare û nebîte jêderê jîn û jiyara wî. Ji layekê dî jî venebûna xizmetguzariyên perwerdeyî û saxlemî û pêtiviyên dîtir, akinciyên gundan neçar kirîne berê xwe bidene bajêran. Hala yekê ev e ku bi ne piştevaniya Hikûmeta Herêma Kurdistanê bo cotyarê ku diyar e wextê cotyar li ser salê hemiyê kar biget û dumahiyê berhemê karê wî yanî neşêtin eyalê xwe pê bi xwe dan ketin bide egerê hindê ku nemînte li gundî. Xala duwê ev e ku nebûna xizmetguzarê li gunda ku bo nimûne gelek ca qutabxane nîne, meselen xistexane nîne û cihê ku em bijîn xelk muhtac bitin nîne an tikê min ev e dibite egerê hindê. Xala ka dî jî ev e ku ev rûke Ji saleha xelkê hatiye damezrandin ku rastî moçekî wergirtin bes bêyî ku karekî bo hikûmeta Herêma Kurdistanê pêşkêş ket û ew dibite eger hindê çinkiyê karekî diketin îhtimale heye îstîdad nîne karekî dî biketin me timer bon ser kertê çandinê de ew dibite eger hindê ku ev jî new'e şin bijin betalek bo çêbitin vê halê de. Gund wekû jêderekê giring yê dahatê berhemê çandin û giyanewerî tête danan. Piştî serhildana sala 1991 jî parîkariya çend rêkxirawekên xêrxwaziyên biyanî jimareka baş ya gundan dubare avedan bûn. Lê ji ber ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê palpiştiya akinciyên gundan naket, niha careka dî gund têne çûlkirin. Ev çende jî bûye eger ku fişareka mezin kevîte ser bajêran û kartêkirinên xirab jî li dîv xwe hêlayne. Amed Brîfkanî. Kenalê Osmaniyê Peyam, Nahiya Sersinkê.